Amêdiyê bajêrekê ku dibêjin Rebbilalemîn wesayê çêkirî bi tebîetê xwe bajêrekê gelekî ciwan e ser astê dinyayê ez şêm bêjim û ev bajêre dikevîte mabeyna du çiya ku gore û metîn in hêj ciwaniya vî bajêrî ciwantirê lê kirî û dol û nihal û sirûştê xwe ve Hêşta ciwantirê lê hatî. Bajêra Amêdiyê bajêrekî ciwan e ku serinca bi sedan xelkî, geştyaran, başûr û naverasta Iraqê û derveyî welatî seredana vî bajêrî dikin ji ber ciwaniya vî bajêrî û ji ber ew tebîetê li vî bajêrî heye. Her vî bajêrî bi dehan cihên eserî şînewarî lê hene ku ev cihe bûyne. Serinca geştyaran wextê deve seredana vî bajêrî dikin, seredana va cihên eserî dikin ku bi wana diyar bîtin ku evî bajêrî mêjûyeka gelek dirêj a hey. Mîtha nimûne Medresa Qubehan ku êkî ji wan xwendingehan bû ku mêjûyê bû berî sedan sala vedigerîtin ku xelkek seredana vê xwendingehê diketin, bi wa diyar bîtin ku ji vê xwendingehê ku bajêrê Amêdiyê bajêrekî kevnar û dîrîn e zor mêj e. Taybetmendiyeka dî ya bajêrê Amêdiyê ew e ku her çar werzê wê her yek ji yê dî ciyawaztir e. Meselen dê bêjî werzê biharê Wextê destpêka werzê biharê ku çiyayê Goreyê û Metînan bi sedan cûrên giyayê li vî ciyayê şîn dibin. Xelkê qesta vî çiyayê diketin bûyînana gil û giyayê biharê hev giyayê hemî dikevîte sîkê de yanî dibêne vê gil û giyayê biharê ku ev e taybetmendiye bi werzê biharê ve. Her wezakê tu bê sehkê werzê pahîzê. Ya bi nav û deng e meselen bi hinarê ku hinara paşa ye û bi çendîn cûrê diyên fêqî li vî bajêrî yanî her çar werza ciyawaziya xwe ye heye û taybetmendiya xwe ye û her yek bi tiştekî ve girêdayî ye.